ده سێشەمێ انجمنا ئەولەهیانە تەویە تورکی بێ سەرۆکەتیە سەرۆککۆمارەی تورکیا ڕەجەب تایب ئەردۆغان کۆم بوون و هەژمارەك پرس بێ تایبەتی ئاواکردنا ناوچەیە ئارام و گەرا پێکانینە ئۆپراسیۆنەکە لەشکەری لەسەر ڕۆژهەڵاتێ چەمێ فەراتێ گفتوگۆکردن. مالپەرە تەرەتێ خەبەریە تورکی لەسەر زارێ وەزیرێ بەرەڤانیە تورکی خولۆسی ئەکار و گوهست کو ئەوێ ناڤەڕۆکا دانوستاندنên xwe bi şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê. James Jeffrey ku beriya çend rojan li gel wî li Tirkiye civiya bû ji bo gengeşekirina navçeya aram dê civîna Encumena Ewlehiya Netewiya Tirkî de pêşkêş bike. Er li gorî heman malperê daye xuyakirin ku ev civîn tê dê çarçoveya gefên Tirkî yên berdewam derbarî egera pêkanîna operasyoneke leşkerî li ser rojhilatê çemê Feratê. Bê taybet eger Tirkiye û Amerîka negiheştin tulhevkirineke hevbeş derbarî avakirina navçeya aram. Eroha wezîrê berevaniya Tirkiye eşkere jî kir ku wî ji hevşanê xwe yê Amerîkî re gotiye eger her du alî negihêjin tulhevkirinekê derbarî navçeya aram duwê demê de Tirkiye bi tena xwe wê navçeya aram li rojhilatê çemê Feratê ava bike û ruxsatê ji tu aliyekî wernagire. Tirkiye û Amerîka li ser avakirina navçeyeke aram di guftûgoyan de ne û tanha li ser şêweyekî hevbeş li hev nekirine. Lê Tirkiye dibêje eger li hevkirinek li ser navçeya aram durust nebe duwê demê de ew ê operasyona xwe ya leşkerî li ser rojhilatê çemê Feratê encam bidin. Ere divê derbarê de şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriye James Jeffrey ji bo guftûgokirina avakirina navçeya aram li rojhilatê çemê Feratê beriya çend rojan li Tirkiye bû. Li êjalî xwe ve jî wezîrê derveyê Tirkiye Mavlûd Çavuşoğlu ragihand Amerîka li ser avakirina navçeya aram li rojhilatê çemê Feratê Tirkiye mijûl dike û pêşînyara Amerîkî ku pêşkêşî Tirkiye kiriye ku berfirehîya navçeya aram heft heta 14 kîlometran be ne duê astê de ye ku Tirkiye pê razî bike.